انجمن عفرینê sivîl seredana Baregeha Fermandariya Pêşmergeyê Leşkerê Roj kir û pîrozbahî pêşkêşî serkirdeyetiya nû kir. Roja 15 vê mehê şandek ji Encumena Efrînê Sivîl bi serokatiya Arif Hebeş û dayika Zîne û hin endamên din yên encûmenê pêk diha seredana Baregeha Fermandariya Pêşmergeyê Leşkerê Roj bi mebesta pêşkêşkirin û pîrozbahiya Eqî Dilovan Robarî bi wergirtina posta û erkê Fermandariya Pêşmergeyên Leşkerê Roj kir. Di seredanê de şanda Encumena Efrînê Sivîl wêneyek ya Mela Mustafa Barzanî bavê Netewa Kurdî pêşkêşî Baregeha Leşkerê Roj kir. Herwiha darek dibin navê çandina dara biratî û aştiyê di hewşa Baregeha Fermandariya Leşkerê Roj de çand. Ew şand ji alî Eqî Dilovan Robarî ve hate pêşwazî kirin. Her di seredanê de Arif Hebeş serokê şandê li ser pêşhateyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê axivî û hêvî omîda ku li ser hêza pêşmergeyên Roj diparastin û azadiya gelê Kurd de ava kirine behs kir.